Ez Azad Salih Xelîl im û li merûf im Duhokê Azad Salih Neçar. Bo wê mesela ew gavê dibêje 6 milyon dolar ew merada ew ez ew kese ez im. Bes heqîqetê nahêlin ez baxim heta vê gavê û heqîqet wisa nîne û ev e meseleyê diya bo we bêjim heke dinya tiştekî li me hat an bo te ve berze û min xwe berze nekiriye û min ew wir rojê muracea para daîra parastinê ya kirî û min hemî tiştê gotî xweş û ev e nebû bêjim çar heyva ye ev e xweş 2018 were ez ê vê ezabê de. Ev hemî sê kes bûn. Ê kesê ji wan mesûl e, navî Bedelbendî ye û yê dî axa ye navî Kevir Seîd Dêwalî ye û yê dî Hindirîn e kurê Xalid Şirî parastinê dewam dikir. Ev her sê ka wel me kir. Û bîdayetê ewilî ewil kes kevirî wel me kir. Kevirî pare dît waridê min heyvê yê muwelîda Duhok xiris zanet. Muwelîdê Duhokê exlebeyê min in. Bavê min zengîn e, milik me yê hey, îmara me yê tey findeq. Kevirî çavîr waridê min bû, warid dît waridê min em li gelêk bûn. Teqrîben ji 2012 heta 2018 em li gelêk bûn. Em tişta xwarê bi wasiteyên de hevala waridê min dît heyvê hinde cara 20 defter digeşne min. Heyva ji hemiya kêmtir 16 17 defter digeşne min. Û ez bêjim ew waride jî ew ew fayde nedigeşte kesê. Heke tu xwe xudan me'mel bî û findeq bî û ew waride nayêt. Cabî wan waridê min bû û ew ya ew êdiye kir gote min pare her ji min standin û gote min ewil car jî ku çûy erdekê xusaret bû gote min dê tewîda min de min faydeyî hindek li wêrê bûn berwane şev gote min wekî şolekê elesas da kes lome jê nekit gotê du siyara ji min kirî du siyara bi fayîz mudde du heyva gote xusaretiya min a şevê dî derkevit ewil sohbet wêrê dest pê kir. 2018 heyva çar bû. Piştî hingê sê heyva leg ewil car du munîka dane min, piştî hingê leg zeng da min. Û pare teb'an min hebû dît jê û şahid hebûn heval wî heynî nêzîkî 12 deftera bes heku ew mewcûd heku ew bazare kirî 12 defterên siyara min dabûn gel 170 milyonê Iraqî. Û bilî parê min li borsê. Û ev e dest pê kir. Gotî illa dê deng kir bê. Got em da xusaretiya min a şevîdî derkevit tu dê illa du siyara bibey. Ewil du siyara hosa bi deyn dane mudê du heyva û fayîz havête ser. Piştî hingî bi sê heyva legiz deng da min. Bi 11 defter û sîh wereqa defter û nîv havêtine ser. Piştî hingê parî bû parî bûne 20 û tiştek defter. Gote min dê sê defterê dî deye min. Min jî gotê bira sê defter min dê bû çi dime te? Gote sê deftera deye min. Min sê defter danê min dane borsa Seydeyê Hazim li Duhokê. Ez bû ev çû gote min bira te sê defter nedanandîne. Ez çûme dev Seydeyê Hazim borsê min gotê bira min ew sê defterê danandîn li wêrê qiyamet ser serê min rakir got derkeve ji borsê ji mekteba Seydeyê Hazim. Ez derketim min gotê bira ma min çi kiriye ez bes çim wesleyî nima wesla min pare teslîm kirî. Hat şevê saet teqrîben saet du nîvê şevê bû hate findeqê li dev min. Got tu li kî vey telefon kir. Got tu li kî vey min got got ev esla me findeqê ka were. Min got bira ez li findeqê. Esla me xwarê ez li tebeqê siyê bûm. Esla me xwarê min dît li ya geşte îstîlamatê. Ez kir met îdarê ve. Demanca xwîna der gote min vêga bidê para dî. Ew daye min bi selef jê min got bira ma ew parê bi selef jê daye min got bira ma ulê te may ma divê şevê saet du nîv şevê kêrê bi te para înim. Û gotê wa sê deftera ji te nedane îne dev sê hazim dêyînî. Min gotê bira min ê dayn gote min ne dê vê gavê înî. Demaca xwe şeqan û şahid ji li wêrê bûn amil û îstîlamat findeq tijî bû saet du nîvê şevê bû. Gote min havîn bû. Gote min île dê vê gavê demaca şeqan gotê dê înî an ne min gotê bira ez nadime te para. Re'sen demaca şeqan û telqe avêt. Telqe li ber vêra min re borî li ber destê min ê çepê. Êh got o te xwe neçeman jê min gotê mere naçem te xwe te xwe neavête erdî jê min gotê min ez dibixwam erdî. Hingê bûşê min law stan ne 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 Stanbul ew. Min her muqawemet kir. Êh gote min pa eve dê parayê nî min gotê bira naynim min ê dayne te. Ew amile yê îstîlamatê û amilên min ên findeqê bi xwe were me hatin. Min gotê bira here çinîne. Evê îstîlamatê telefona asayîşê kir min gotê bira here çinîne. Gote min piştî hingê saetekê ma çû ve. Saet teqrîben nêzîkê sê û nîvê wê vetir çû ve. Gote min heko çû xarê got bira ê tu bo êkê ji vê meselê bêjî dê pênc deftera xiramê dî. Her êkê. Heke ez jî bêjim ez di pênc deftera dime te. Da kes pê nehesine. Wel min kir. Min jî negote kesê û min mala xwe pê nehesand. Ez vê ezabê de bûm. Piştî hingê çû bû serê sala 2019 berî serê salê îsbuekê gote min dê me beye Lubnanê. Ew bira ve min birine Lubnanê. Li wêrê jî xusaret bû got min pare deyn kirin. Ewî teb'en defterek û 80 wereqa du defter gel xwe înabûn. Allah wekîl. Parê min jî çû, çû qumar kir. Got min pênc defter ji êkê standin. Min got dê bira te pênc defter saet yazdehê şevê bû. Got parê min xilas min serate ez hame findeqê got min serate ez çûm min pênc defterê dî lê da. Min got ê boçî bira te pênc defterê dî te ji kê rê îna got hewale nînin ji duhok duhokê bo Libnanê saet 11 û nîvê şevê. Gote min êkê dane min li vêrê. Min got ê bira kî dide te? Ew tişte nîne li vêrê. Got bira dê para înî an ne? Ewî û birayê wî jî wêrê bo birayê wî Serwer li wêrê bo min gotê Serwer dê bela vîş min veke bextê Xwedê. Ez rabûm min got bira ve ez çûme ve. Ez hatim taram başir nebû min got ez dê bi xwe çime Istanbulê û dê ême Duhok, Erbîlê. Gel min tiket birî. Xwe li translêta Istanbulê bela xwe ji wê dikir. Bira parê xwe min dibêt. Ê bira pare te li qumarê dayî ma min şole pê ye. Û û teb'en çi ewî dî esas jî nebû ewî pêş defter ma kî dê êkê dite mirovî li xarê ji pêş deftera. Û hewale 11 ê şevê hewale kengî heye. Ew jî ji min standin. Ma dê çi lê kim? Xebera xeberê digotin, tehdîd dê çi lê kim? Me neşêmê. Piştî hingê çend heyva min bi çavê xwe dîtî dibêjin bo jî tu ji jê tirsiyayî. Hikûmet Marisî êkeş merûf yanî evê dihokên merûf û melake û milyardêrê dihokê ye. Hikûmet Marisî Lubnanê bû li gel me gote hikûmetî xusaret bû ew gote hikûmetî ez rîniştî bûm li dev wa 80 wereqet berî kam dabûn. Hate gote hikûmetî ka defterekê hikûmetî jî got bira nadime te. Got bî me te defterekî bide min hikûmetî got bira nadime te got em para nede min li xaric. Li gazîna ve. Ewî re'sen got vê gavê min defterê dêt. Hikûmetî got ez nadim hezar xeber gote haşa gote hikûmetî ez hol jina te bikim hol kiça te bikim hol deyka te bikim. Min şerm ji xwe kir hikûmet emrê bavê min e. Eyalê wî temetî birayên min in. Min re'sen 80 wereqe ji berîka xwe nane der yê dolarî min havêtine ber min got bira eve min ê hey. Bes da xebera nebişte hikûmetî. Hikûmetî jî êdî şerm kir serê xwe feqîrî û şort kir. Netişiyaye got dê vê gavê ji hindeka rêkime we mal. Got dê rêkime we. Hikûmetî got dê telefona dihokê min deka rêkite we rast e. Tişta ser malê we. Hikûmetî defter û nîv teqrîben vê bo havête ber. Kes neşête xal. Hîn jê zanin. Xelkê dihokê xiriz zanin. Ez vê ezabê de bûm. Ez vê ezabê de bûm. Siyara jî ta iade. Û siyare jî her em hat em ha ku hatîne beş serê salê ê heft defter min nebûm demê û 28 defter jî gotî min il te yê dwa siyara Lexusê û her do Monica her cidîdê dikir. Got bira me bûne 35 defter diran bû te min gotî bira dişkêrê dime te. Got wa heft deftera vê te te got min tehwîl kirîn û û şevîdî te li qumarê de dwa şkêrê me te ve piştî serê salê em hatîne ve. Got bira eyim te tertîb kim. 28 defter û heft defer 35. Dibûte 35 a vê gavê sê Lexusa kirim û Monicayekê bazarê deyn û fayîz bû di du heyva. Car dî ve wekir. Û ew pare zêde bû. Û ew pare zêde bû. Da çita xaric, hesabê te min bira ka para bide min. Bo xaric. Min pare danê. Da çita Vienna, min çi şingil vîze nîne neşim çima Ewropa. Da çita Ewropa da bişte min bira ez şivîdî te ez êciz kirim te telefona min cab neda geşte vê merhelê. Te telefona min cab neda wela. Ez êciz bûm ez çûme di gazînoya Vienna ve min çar defter lê dan min çarê xwe divêt. Ew jî dihate ve min da. Rojekê dî rojeka dî li Vienna bû ez derketibûm çûme Istanbulê ez hatime ve eqdê wî du, du roja ser ve çûbû. Got bira te tele eqdê min du roja ser ve çû te telefon nerakir. Min gotê bira ez li Istanbulê bûm telefona min nedihat. Got min bo te WhatsAppê kir min got bira te nekiriye. Got du roj ser ve çûn min şiqa xwe Empire li Erbîlê firot min bi şeş deftera xwe xusaret kir tu dê şeş deftera îmî. Min ez mame pê ve min got bira dê çawa şeş deftera ma xwe dê qebîl nakin bo du roja eqdê te ser ve çû ez şeş deftera bidim bo du roja. Ê ez mame pê ve Fersend Koçer li wêrê bû ez mame pê ve bextê xwe dê. Rabû sê defter ji min standin. Sê defter heta qane her wel min dikir. Ez êk dolarî nadime te û île ez vê bigehîme Cenabê Mensûrî xîlalê 48 saeta île tev dibesîne me. Û min telefon dana diyarî û zabitekî asayîşê ji li wêrê bû. Li hat bo mala me wê gavê. Ha bo dî Behzadî re û gote min heke tu nedî dê her dê muşkîla bo te û birayê te çêkim. Muşkîle bo birayê min Behzadî çêkiribû. Zabitê asayîşê habû û wê lehdê li ser dereçka bû hatibû birayê min Behzadî. Heke we gotî min jî gote zabitê asayîşê here xalo ve film e we ez divêm we birayê min nevên. Pareyê destê min da we ez divêm. Here ve filmê asayîşê ye li gel bedelbendî here. Hema feqîrî ço ew ji rêka xwe tu ema ço revî got xalo min çû lefê îne. Piştî îngê evî resen gote serbestî. Serbestî dêwalî telefon kir wasiteyî Bişarî. Bişar rê kir dev serbestî evî berojkî. Caba min rê kir ez çûme dev serbestî. Serbestî got min gotî hal û mesele ve nemam. Û filma bû birayê min çêdikir. Ê birayê min feqîr e nemayl heke xeletiyek hebe min nakirî. Çi birayê min naker. Evî gote min pare di her heyv sê defterê de muşkîla bû te birayê te çêkim. Got hêdî Azad Germavî jî min gote min gote hindirînî wê lehdê min gote hindirînî Azad Germavî zanî bo va sê deftera. Reser Zerbestî û Azad Germavî û û Newzad Edrîşî müdîrê beldê asayîşê. Serbestî got çime dev Newzadî û dê me ve saeteka dî. Wî de nika çûkî be. Hate ve gote mazatî nî te şole bedelî ne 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 wî şole bi te ye û pişta xilas. Xwe bi jê derexekê û şikayetê lê neke. Min jî gotê baş e û ewa şole birayê te nîne. Ez safî bûm hesab me be û min bêdî gel bedelî neaxift. Piştî hingê bi salekê bedelî el erdekê dîtim, ez li erdekê bûm dev da vala, hate cûr ve hate serê min, hate destê min, min jî dey nekir û min tîkey nekir ama bes silav bû şinî pê ve. Eve 2018 wel min kir. 2022 heyva pênc midîr nahiyeyê Adil Bêsivkî hicûm li bû ser min. Hicûm bû, hicûm bû, qesif bû ser min me eskerê domîz. Êh, got ez îlle te rakim welîda. Ez jî hatim û got bira ma di çawa min rakî êkî dî bîne dane wêrê bila bê kirin min bi 80 defterayê ser min meselen ez ê bi heftê hatim. Ez ê çim ne hema dê rabî. Ê min jî gotê seyda qanûn li jina mayda wisa nîne. Ez çûme dev muhendis Beşîrî qeymeqamiyê. Beşîrî jî her gel axif feyde nekir. Gel Seydayê Adil. Beşîrî Seydayê Beşîr got em azad ma te çi mesûl hevalê te nîne? Min jî gotê na wela. Na wela Seyda. Got çawa bîra te nayê te ku em diniştina xwarê dev şiqa te terî ez û tu û bedelbendî te hat min jî gotê ê. Got hema bêje ma bedelê çi kur nînim kurî pê ve rabit. Min jî gotê ez bêjim yê hey kurek. Ala bo min telefona bedelî kir min got ka telefona kurê xwe. Kurê wî Beşîrî got bila kurê wî bêt. Me kurê wî hosayna ser muayîdin me eskerî û şariya. Ew wisa bedel mîna. 2022 heyva pêç bû. Kurê wî ma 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 min gaz bi xwîn giş dev Şêrwanê Koçer tîna. Gote min îlle dê gazê kurê wî got bira ew gaze pîs e û niza çi min jî gotê bira mehmîlê min ê gote min ne ez dê gazê bo te ji sala menbe'ê înim masderê em dê bo te înin ewî babê xwe 20 rojan mane bibe min jî gotê bira ez neşêm evê gazê dite me xwedayê wêda xira Xudanê di gazê bû me 35 defteran dikine dewaran û şnîka em heqê xwe dide. Got bira eve menbe'e tu nizanî gaza kî ye gaza masder ya menbe'î ya kak Mansor ye. Min jî gotê bira ez tirsiyam ewilî. Ez tirsiyam piştî îgê madî ma min ve min gotê dê baş e bira. Ê bi zat îna kurê Elî Berdî îna ne findeqê gote min hosa ye min gotê bira ew 35 defter dê bide dewaran hosa Heke subay em lêk ketin jê, du va 35 defter wekî Xwedayê min welîda xwe re teqsîmê çar pênc heyv dikim pareyê danan du bidim. Êh, got ne bira geleke du heyva, min gotê babo em dikine sê heyv. Qebîl kir. Min gaz bir, gaz bir. Mew'idê parey hat. Ba êkê heyvê du heyvê îctîmaî min weyda dikin. Mew'idê da bijin sê heyvê mew'idê min e. Ey da bijmê bira, an şeş heyvê mew'idê min e da bijmê bira. Dê xwe bigire da em pareyê kom bikine dê dem. Tu subahê neynî deh defterê dolarî çine ser. Awel min dikir. Ê tu nizanî ev e gaza kî ye? Min jî gotê bira dê rawiste ma da waridê xwe wergirim ma dê bo çi wekî ez çim deyna bikim û selefê bikim. Da ez waridî wergirim tu parde dime te. Bira tu neynî her roj û deh defter. Û teter pê mutalae bê û Hesen pê mutalae. Gote wa jî, got hek tu nizanî ev e gaza kê ye û tehdîdê tel min dikirin. Ev e gaza gaza Mensûr ye, dê min û dê min û mala Barzan lê kê xînî dê gundê Bendaj dê gundê Bendaj binî ber. Bes ew tehdîde li me dikir. Ez jê mam û telefonê dikir û gel û gel Teterî jî wisa digot û gel Hesenî. Ema gel ev e digote me. Tu nizanî ev e gaza kê ye, gaza Mensûr ye. Dê min û mala Barzan lê kê xînî. Ez mam, dê çim hêviya ji kê kim? Çim hêviya min ji Egîdî dikir, Egîd Berojkî, hêviya ji Êdî dike, ez û Teter, çûn evî, çûn evî, kesê pare nedidan. Êh, gava yekê Teterî gota çim telefona Zaxo kir, Egîdê Zaxo, me 11 defter bo înan. Kurê wî ji ji findeqê neçû vegir, li borsê Egîdî tehwîl kir, kurê wî welgirt. Kurê wî welgirt. Bilî ev ê dijî ev ê wextê. Kurê wî 11 defter wergirtin û me danê. Piştî hîngê Teterî wa û Kak Şewabî gote min gazê kêm jê bikire. Azad, bes da bila wî ji te ve bit gazê kêm ke û ji erdekî dî bîne. Rabû gazê ji Erbîlê îna min kêm kir heyva piştî hîngê. Min kêm kir ku rûyî pê hesa ewî ewî reste telefon kir. Hîn gazê ji min nekirin ez dê ka çend pare li defoya heyva berî hîngê gote min û Teterî ez dê fîdo kim. 20 defter li we bin dê fîdo kim bine 40. Heyva berî hîngê sîh bin dê fîdo kim dê bine 60. Ez di hosta ham me ser. Ê, ev mane ez mame Talha wî jê da. Be Teterî gote min heta ev e ka çawa tu ketiye Talha kevirî, tu ketiye Talha wî jê. Ê min gotê ma min xwe yê xistê. Nê bi zorî hat te da. Ya heft rîba ye. Ê, û piştî yekê min gotê bira da me edî parayê bicim pare hîna xwe bigire. Da bijimê bira xwe bigire sê çar roj jî dî da bitem bira. Ev e parekê dê bitem para înim bazarî. Dê heft deftera bo te înim. Bi heşt defter û nîva, em heşt û çila. Sê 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 cara wel min kir. Ewilî got bi heşt û nîva. Gotê bi heşt û nîva hema parê hişik, bê siyare, rîba. Hema li mal danev me Hesenî gote Hesenî ka me paran wergire. Hijmartin heft şedde gotê di ka parê min bidine min da biçim di me gazê. Hema her wê gavê me danê ve. Ev e jê min kir. Ya kamîra û Sîka. A te bom got ya kamîra. Da bêj te min ka 20 wereqa de çime xaric. Da bêj te min ka 20 wereqa mêzit kursî kidiştî muaf kirayê fewcê. Bêje serbest bapîrî jî ez min gotê bira min pare nînin. Zo got em ille dê kirî. Mala te niza çê dêş min welî da bin bira min nînin got edê serî heyî min me vegirî kurê xweş waridê min eskerî bin. Û dê bêje sergel serbest bapîrî jî axivî bêje ev em teber da. Ez hevalê bedelî me ser xatira bedelî. Telefon jî dikire destê min de. Da kurî wî da bêje çime Dubey para. Kurî da bêje bira min deh wereqe dana niza lijna lijna mehellî min niza qatil bo Seydayê Fariqî wa kirî. Niza bo asayîşê min çê kirî. Niza bo şurta mukafehê min çê kirî. Nivêsan 18 wereqe û deh min çavê min hindê nebû. Xwe diçinê kim. Ji warî bîr mirim. Piştî vê vê duayeke ku ewî dî ji kongreyê got dê para dî bo ewî dî kongreyê dê ez ê alemê mezûm bidikim. Hate findeqê carekê 12 wereqe carekê heşt wereqe ew jî birin. Min dan. Mîdalî jî wergirt hate findeqê dev hemiyan got bira ez hêdî me mîdalî jî min wergirt ez hêdî neşê min nagirin jê neşê min bigirin jê şurte û dewa jî li min bikin. Xwe çi bikim ez? Ma eda tuhma xiyanet emn el-qewmî niza eva gote min. û Çi dil min kir? Ez nabêjime alemê, ez ê fayde bûyme ez xusaret nebûyme. Dîk me herre, heke ez fayde nebûyme heqê te heye. Bes tu xusaret bûyî min parê te da û min rîba dida. Heyvê te pênc defter û nîv dibirin, şeş defter te dibirin. Memoy pênc û nîv şeş dibirin. Ê hema salekê hesab ke xalo. 12 heyv fî memoy pênc û nîv dibirin. 12 cara pênc û nîv ev e çend? Deh cara pênc û pênc û nîv ev e 55 defter. Du cara jî pênc û pênc û nîv ev e 11. 11 û 55 ev e 66 defter. Ê memoy 66 defter salê dibirin. Ev e ji 2019 were. Ê Memo dê vê gavê bêjte babê min, babê min an dayika min an birayê min wela 80 defterê min li dev kurê te. An 90 defterê min li dev kurê te. Înê te salê 65 65 defterê fayde kirî. Her salekê. Ev du sal e 130 defter. Lê tu yê geştiya parê xwe zêde jê te fayde jê birî. Ev ê may hema vê gavê ew ê diye. Te zêde jê fayde xwe yê birî xal. Şima parê xwe du qat te yê birî. Vê û parê alemê ez vêga vê dibijme we ve parê alemê ne ez revî me û ne ez parê alemê dixwim evê min siyare jê kirîn hemî digerne parê xwe e ne revî me û ne ez parê we dixwim bes mişkîle vêga vê hemî ew her sê kene her sê esabe kevir û bedel û hundirîn hind û hundirîn jî rastî kak Şehabî ey parastinê texsîr nekir. Yanî safî kir teqrîben. Bes ez ê dibînim daîra parastinê dibêje îthare neke ya hundirînî yanî ez ê dibînim dê yê wekî ew ê dî da sum'eta we neçit yê ser hisêba sum'eta min yanî ser hisêba min yê alemê da min kinet îtarekê dî da. Yanî kine îtarê evî pare pîç kire, evî pareyê li qumarê day, li pîçatiya day, ez ê bînim dê kine tu îtarî da. Û ne me pare min li qumarê daye û ne min li pîçatiya de ew pare naçit, hîn ji zanin. Eh. Mica ev ew ew vîdwe ji mîna xarê bûwe. Da eke dinyaya ez berze bûm, tiştek li tiştek li min kirin, ne ez ez ne ne revîme, ez xwe narevim, min got ewe ji parê alemê naçit, bes eke dinyaya ez berze bûm yan tiştek li min kirin yan ez hame ez mirim jî hame kuştin deyn gerdana min azad. Eh. Û Ez bi we çi bêjim? Ma min xir bi we got. An ew ne ku vê gavê çi kes dibînim hikûmeta dikite tewîgê de min min ber sum'eta va va êk axa ye û êk esker e û mesûl e û êk ji parastinê ser va min neheq kin da sum'eta we nekevit min bêxinê ez ber hindê dibêjime we da min bêxinê bikine bijin eve eve û birayê xwe yê filmekî dî me çêdike ser alemê da parê alemê bixwin em parê kesê naxwin parê kesê em naxwin û bavê min û deyka min û birayê min jî gotî bes mişkîle ew her sê hîte ne vêce heke dinyaya xwe tiştek ji min bêt e ne revî me ber parê we û ne ha çindê heye û ne inyeta bavê min û deyka min parê yekê bixwin an birayê min heke ez xwe hame kuştin jî vêce wê gavê gerdana me aze kin eh dê vê bêjme we û Hundirîn. Û hundirînê parastinê. Hundirîn elim bû ewilî ka dabêjten bira wala sê çar feqîrê teyn yê Mam Xalidî pêşmerge ne eke tu tiştekê bideyê. Eve bîdayetê salêt ewilî. Ji 2013 û 14 û ey dabêjme bila bira. Baş e bira ew dê da me de Firîdûnî li findeqê. Çend çendî dike tê de min jî 200 hezar kirine tê de hende cara 250 hezar her zarfî. Da bet du sê zarfa da bet. Da çi fetrek 20 roja çi bira ew du feqîrê dî tey niza xwe emelî kir niza çi heke te bû êk û 500 evî kirba tê de êdî niza 200 pare jî tehdîd kir. Ê pare jî tehdîd kiriye xêrê. Min jî digotê baş e bira. Fetreke fetra ewilî hosa çû. Piştî hingî hema min dît kire edet. Hema dayê da bêje bira be ez li ber dergehê findeqê elo da bi telefonê. Ez de çime wêrî ka ende pare dide bije Firîdûn dide min. Yanî heta wê rojê lawikê Mehdî Nizarkî min gotê xalê lawik min xir bû got hosa min gotê li ber dergehê findeqê rawestî hema xalê lawik gazî Firîdûnî kir. Gotê Firîdûn te çend pare daye hindirînî Firîdûnî werê kire hev. Şinîka lawik dît heyata xwe de werê kire hev. Got hin gelek lawik jî gotê yanî çend deh cara pênc cara 20 cara gotê he wekire he he hind 50 100 cara wê ve gelek gelek he eve ha Firîdûnî min pare jê Firîdûnî daye evê Corcî dev min findeqê da çite wêrê ema elim bû elim bû do mayekê dayînê davê dolaba wesleka qenepaye 45 wereqa min bû kuçka Mam Xalidiyê dikirî heke tu serif kî. Micahîdî ji mistewayê feqîra ço bêjit bo feqîra ye. Ê, min jî gotê bira min pare nîne, tu dibînî halê min û mam min ve pa bo evê miserif ke. Min ê min ê dîtîn min ê dikirîn, dê çi bikirim. Min jî gotê dê baş e. Êvarî paşê re nik Firîdonî. Ez hatime wê ve wê rojê min çi pare peyda nekirin, min îcarê di xwe dikanê findeqê min peyda kirin. Min 37 wereqe peyda kirin. Min 37 wereqe danê. Min dane Firîdûnî min got Kedirî hat bidê. Firîdûnî danê roja telefona piştî hingê du saeta sê saeta şevê telefona min kir nêzîkî mexreb gote min bira ew 37 wereqe dane min ne 45 wereqe bûn Firîdûnî ew heş wereqe min ji biraderekê deyn kirin dê paşê subayê bije Firîdûnî bidane wê rê da ez biçimê. Yani ew heş wereqe jî kirine ser roja paştir hatê. Min gotê baş e bira baş. Rojarekê hat got siblêtin mal min ê vedê kirî bira wesle. Yani hin pareyê dayê dûmayikê vê rojê Firîdûnî digot got bira carekê 55 wereqe min ê dayînê carekê 45 carekê 25 carekê 28 ê bîra min jî nayêt. Ew jî elim bû me. Dûmayikê gazê jî got ew jî wekî bedelbendî ma min ve got dê gazê ji min kirî. Ev e hindekê sora nebû şirî geliyên sora. Ca gaz jî gelek e bayê ne ku. Û gazî jî min hîngê carekê jî ser televizyonê gotibû ez rojê tirêlekê sojînim, tirêle tirêlek û pîçekê sojînim. Ê meblexê gazê jî gelek e, ez gelekê sojînim. Temaeya wan li wî rê jî da faydê gazê. Ê gotê gazê bira eve cemaetên min in hindekê soran e û goran in. Dûj defa kire. Gaza gaza Nasiriyê ye. Got em gaza Nasiriyê lawe. Ev jî ser min îna. Gaz îna bo min. Dor xalî dikir. Min bire fehsê sêmêlê pazîxana metî tawafa wê 78 80 bû. Ê ma vê gavê hava wî avê hecê şolê gazê bikir. Tawafa 78 80 gaza endone. Gaza endone xal. Dor xalî dikir tan bo min nivêsa tana gazê meselen 700 dolara bo 700 an nivêsa. Ê heka tana gazê bi 700 a bi tana donî bi 370 ye bi 380 ye bi 360 ye. Ê nêm nîv qata. Ewî jî nîzîkî sîh deftera biro çû. Kak Şehab jî evê parastinê mutalaa heta em lê ketin ez û Hindirîn û cemaetê şirîkê twî. Şehabî got em bira eve şirîk e ema em ê bi eşaîrî hel kin. Hat me findeqê em lê ket lê ketin piştî hingî Şehabî em pêk înan. Min got ê bira we hîlal min kirî bi sîh deftera. Şehabî wa got ser xatira min bira da Hindirîn nekeftê bi qanî kirin bi heft deftera. Heft deftera bo min jê bikujin. Û eqd min tewqî kir heta wî eqdî tewqîa Şehabî ya li ser ço. Çone ve piştî îngê hatine findeqê do înan gel xwe evê sora hindirînî ji zanî evî tirê kirîn. Hindirînî bavê xwe lê kire xaric û wê lehza evê sora hatîn duwê xelkê mirêba îna got şerefanî neçine hatine findeqê got bira wa heft deftera ji dêyînê. Min gotî bira heft defter evê bo min hêlayîn ez da şikayetê lê kim bes kak Şehabî nehêla got bes xatira hindirî min got eve tuhma diziyê ye bo min donê xalî kirî ne gaz. Û şahid û ew wereqe me pê hebûnê difehsê ê got ne xwe av jî gote xalî kir min dê heqê gazê day. Sera gazê. Min jî gotê xala ve te şole pê nîne ez te nanyasim. Wala ma gotê para înî an ne min gotê bira ez para nadim ez ê para ji xwe teleb kim. Ê bala demancê kir kurê min ê 12 salî ji wî rê bû û yê du salî jê. Xwe bada û demace şeqan berê demacê kete kurê min ê 12 salî. Ez çûm bi xwe kire satir min û pismamê xwe bû kurê xwe û min em 11 mirov li wêrê bûn. Yani cemaetên min jî pêşeşek li wêrê bûn ew jî pênc bûn. Wala çûne xwarê havine xwarê talqa li mes'edê da cama mes'edê îna xwarê. Talqa xwe demanca şeqand li me ew ku berê kete kurê min û talqa jî li cama mes'edê da. Ez çûm bi telefona kak Şehabî kir wê gavê lehzê. Şehabî bo min 104 rê kir û asayîş. Ha newêrê seh televizyon kamîre vekirin seh kirinê. Wadah. Xir wadah e. Got were merkezê Newroz şikayetê bike me şikayet kir. Hakim Xeferî ilqaqa bi ser evê demancê derê xistû. Evê demancê ew evê gel evê sora hatîn ew diyaret heyata xwe de bînin min nedîne. Eh. Min jî ewa got navê min eve eve em xelkê mirê vane şerefayîne. Min ew îfade dixwe wisa da. Min got ez naynasim eve. Ewî got min ez êk navê min Mikaîl e êk Hêwa ye. Eh. Gel Besamê Goran hatbû û Faroqê Sora. Şirîkê Tendirînî. Eh min jî Hakim Xeferî qaqa bi serêkê derê xist. Wê dî emir îstixdam. Roja dî spêdê got merkezî got were dê çer vêr îfadê xwe dey spêdê. Eve şeva çarşembê welê hat. Û pêşembe berî serê salê yanî bi te etla. Got pêşembê were. Spêdê. Ez çûm û bir rê kirime mehkemê. Min dik hakim Remzî Rêkanî hosa min got bo şerh kir xir min gotê dem hosa xwe bave demance şeqan ne me gel axiftiye ne me qeseka xelet gotiye bes min gotê bira ew heqdê em geşînê kak Şehabî gotiye min ser xatira min rica êş bikirî heta ez qanî bûm bi heft deftera eda şikayetê li wer mikafehê li wekim we diziyan min kirî sî nêzîkî 30 defterê dolarî êh û demaca xwe şeqand û berê demacê kete kurê min beyna kurê min û demacê mitrek û nîv bûn wisa. Û ez ê bûme satir bo kurê xwe ez ê pisman ve. Seharê hakimî. Ev bû bi muhakim re jî wisa xir şerh kir ev ê rêka diyê seharê. Ez derketim ser fayê nivîsa elqa qebza hakim xeferî jî lexwe kir. Ew jî kire emir îstixdam. Yani heta vê gavê. Piştî hingê. Çûne piştî hingê du şeva çûne birayê min. Min telefona la xalê lawikê kirî Mehdî Nizarkî û Amirî, kurê Mehdî Nizarkî. Şnîka lawikî Amirî birayê xwe yê terêkî ne yê çûne birayê min met'ema mal taybet met'emê ve. Her ew evê demance şefandî. Eve piştî hakimî evê liqa qebid evê spêdê lexwe kirî. Piştî hingê du şeva yê çûye birayê min Şêroy li met'ema Maltayê min birayê Amirî yê terêkirîne hewara birayê xwe. Ê ma dê çil vakim. Wê rojê jî berî piştî hingê berî 10 roja wisa car dî ve Besamê Goran tehdîd kir bo te û kurê te ye may. Ma ma dê çi kem? Ê çi kem? Da bu ya ya evî dî bêjem. Dê bêje bi gavê dê kevû bişte kevir bişte alemê wela bi pare pare az azîl qumarê dayî. Parê çi mil qumarê daye? Ez li gel te hatîme qumarê. Bi qumara kirî. Her wel min dikir. Û ev e îstîhbarat ketê. Heta dumahîkê min hizra kuştina wî kir. Ez muhendis im û min bi heyata xwe xwe çîçik zerer nekiriye. Min hizra kuştina wî kir li Lubnanê ez wî bikujim, bela vî ji xwe vekim. Allah wekîl heta min li gel hindeka li Lubnanê axift. Min got ez vî bikujim paşê ez mam min got baba vedê çite ser mala me yê li gel me hatî Lubnanê. Evî hind hinda bi serê min înay dumayîkê parê wî her da daçite daçite Erbîlê da da biçine Silêmaniyê qumarê. Daçite wî da berî hingê siyarek de bira min muwecid min atilin min got kirine hêcet ji min derê xistin xwe muwecid min jî atil nebûn bira muwecid min atilin ne neçim bêm ne îletê ê. Min jî gotê baş e bira min pare nînin ez ê para bigerim dime te. Da siyarekê kiri di pêş deftera da te min bo du heyva da payîzê hafte ser 70 wereqa 80 wereqa û da hewsa daşte ser siyarê dî evê berî hingê min gotiye we. Gotî da çi dawî pare jê lê did û da bijit ola min jî defterek hebû du defter ew ji min lê da da wa jî hafte ser min. Û hosa îstîmlalet ketê û da bijite alemê xirê ez şirîkê azadî me ez şirîkê azadî me. Êpa alemê xirê lomet kirin. Hof bes alem naaxivit. Xwe Faris Baroşkî gote min, dinyayê xirê gote min, eyad bû, hemî evê ferso bû, bela vî ji xwe veke, ma tu li her para li vî serif kî. Û ewî digote wa bira Azadî, Azad heta mirinê ê gotî, ez xwe bi şol cê nemînit, heta min û eyalê min, heta mirinê Azadê mesrefê li min kir. Eke me vê ezabê da û her eqdê tû zêde dibûn, her zêde bûn, dimayîkê xwe li milyon dolara da. Êdî tu hesabê bike eqd 10 eqd, 10 Lexus, her Lexusê defterek û 20 wereqe tavête ser. Ê 10 cara defterek û 20, eve çend 12 defter. 10 cara defterek û 20, her Lexusê faydê wê faiz tavête ser, eve çend, eve 12 defter. Bû du heyvat kir, hinde cara jî bû du heyv û 10 roja û nik Xalid Çimney Me'rediyoro. Ew jî şahid e bes kes bo Xwedê kes naaxivit. 12 defterê dolarî tu hesêb ke teqsîmî du heyv. Yanî min selef rîba çend da vî mirovî? Hê hesêba xwe bike. Heke teqsîmî du heyv bêt eve şeş defter. Heke tu teqsîmî heftê roj bikî eve nêzîkî pênc defter û 30 40 wereqa tu hesabê bike. Her heyve min davî. Ê ez tê hel nehatim dumayîkê. Ez a çim para ji êkê dî stînim. Her her selef min stan. Her selef min ji êkê dî stan. Çunkî bo çi min jê stan. Da mew'idî rojek ser veçit. Îhtîmala min digot bes ez xwe bigehîme warê dî da bi demê ne têla bû du roj bû. Da mesela mew'idî 29 heyve min digot bira îctîmaa walî da êkê heyve du heyve dê xwe bigre. Bira tu her rojê neynî her eqd û defter çite ser. Her roj û defter. Ez jî da çim wa bû çi roj û defter. Ez a çim bijme yekê dî camêrekî dî ka bira bi demi para. Da siyarekê ji stînim. Da ez parî kevirî demê. Ê ez tê hel natim. Yani hesaba xwe bikin warid bijme te faydê min li muwelîda 17 defter 20 defter bûn. Ez tê hel net hatim vî vê rîbayê bidim. Û zêde bû. Ez çûm mij me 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 mûy stand. Ez çûm mij Egîd Beroşkî stand. Ez çûm mij Egîd Zaxo stand. Hinde ez çûm hinde cara Egîdî Egîdî bo min gotin biram pare nînin Egîd Beroşkî. Ez çûm bi destî maçî dikir. Min got bextê Xwedê bextê Xwedê para bide min kevodê Egîdî bin. Bextê Xwedê me mişkilekê da. Û taban gel min jî bûn alem. Alem li gel min û berzîga vê naaxivin. Ema yek ji wan teter in zanit. Walla min kiregirî a wisa. Min destê wan maçî dikir bes da cidî dikir rîbayê fam li ser min. Dabijin vê gavê de sat defter aynî. An vê yekî dabijin vê gavê de 50 defterê neyînî. Ê ez da çi lêkim? Ez da çi lêkim? Ez bûm va tapa vî tam me bervî vî tam me bervî. Hindeka ji camêra bavê gavê em ê wet bêjin. Hindeka feqîra siyarek du siyare ew min ê ji standî. Hindekê ji wan lembê wan nîne. Bes ew meblexê wan kêm e feqîra. Meblexê mezinê bo va çoy. Ê ki şiwa memoy. Memoy nîzîkê milyonek û sada kete ser min dumayîkê. Her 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 heyvê pênc defter û nîv faîzê tavêde ser min. 50 heta pênc û nîv Allah wekîl dîv herin ka ez rast bijim an dirawa dikim. Pênc defter û nîv bo wî diçûn. Şeş û şeş bo kevirî diçûn. Bo Egîd Beroşkî diçûn. Egîd Beroşkî nîzîkî çendê diçû? Parî nîzîkî bû dumayîkê bû 2 milyon dolara. Ê 2 milyon dolara hema tu hesab ke eve 20 Lexus ê 10 deftera. Her yekê deftera ku çila deftera û nîvê tavêde ser. Bije deftera ku 40, 20 cara deftera ku 40 eve 28 defter. Dêka 28 defter bû sê heyva dikir. Ê teqsîmî sê heyv bike. Eve neh defter bû yî çûn. Neh bû Egîdê çûn. Şeş bû Kevirî çûn eve 15. Pênc, pênc û nîv bû Memûy çûn eve 20 û nîv. Bilî evê dî. Evê hîr û mîr. Ê ez tê her let hatim. Ez çûma mala Kevûy min ez ê Kevûy macî dikim xwe davêtê bextê Xwedê davêtê bêka min tu parê min neyî ez ê çi kim. Min gotê bextê Xwedê bira bo min cidî dike. Bextê Xwedê eve heko piştî bûne milyon dolar. Ewilî ka Allah wekîl pare tijî siyaran bûn waridê min zêde bûş min. Piştî ez ê xisime talhê dawel bikit. Û ez ma me dibê ewê diyê da. Bêje bêje în para hebît got ne tu neqid nakirî ille bideyn. Û min got ew ewil du bûnî ka malê heko kevirî wel bikir. Pare min got ew 12 defterê siyara min dabûn heta Faris Beroşkî dîtin pişta siyarê da Monîkayê da. Gel 170 milyona ez ji welîda tatim. Got min ev çi pare ne azad min got ev parê min e min hîne min egeş dama borsê. Yani wê rojê ew roja kevirî ew bazara gel bikirî ev şevê nîvro gel bikir şevê berî berî hingê şev 12 defterê dolarî gel 170 milyona bibû. Ya. û şevekê jî kevirî gote min saet sê û rubekê şevê bû berê spêdê bû gote min vê gavê xwe serxweş kir niza vexwar bû gote min vê gavê dê min jî gotê xêr e bira got dê vê gavê dê an ez ê me mal li te qutim an dê vê gavê ya mal def min were mal da te biqutim ez rabûm çûm deyka min şiyar bû ez dev deyka xwe saet sê rubekê şevê çûme mala wa ez çûme mala wa û li min wer bû ding ding gil serê min da vê gavê dê parayî vê gavê ha wisa pareş min çê dikir. Mijan got diçim bavê te hulê. û rojeka dî jê saet êk û nîvê şevê gote min were ez ji welîdat hatim gote min were il bara Babilyon bû. Ew birayê xwe bûn Fersed Koçer bû yekê dîrwêrê bû. Gote min vê gavê were. Ez û Eyadê Pîromerî bûn ez çûm heta ez çûme jûr ve Eyad macder ve. Gote min were. Ez ê vê gavê hindeka rêkeva bavê te malê nebesî gotiye bavê te kevirî mala kurê te da rexekê. Eh. Va vê gavê dê zalama rêkeva bavê te li mal. Ez jî ma min gotê bira heta saet sê û nîvê re ez hêla me pêrê ve barê ve bar ezil bûbû jê. Hema xudan mabû û mêjeka dî jî pêşkeftî Reşîd Axayê wêrê bû. Pêşkeftî jî min vekir pismamê serbestî. Got di vê gavê zalama rêkeva bavê te. Ê ma dê çil bîkim. Dibêje min alem di gavê dibêje bû te şikayet nedikir. Ê ma dê şikayetê çawa li vî ka bêje min. Dê şikayet çi çi digel vî? Dê çi? Dê çawa şikayetê lê kim? Ma kayî şikayetê lê bikim. Vê gavê çûye ser welîdê dibêje yê ew ê dê yê para we digire dê. Ka ma dê ma hikûmet nizane eqd bi navê min e mihafaza nizane. Birayê min gotî jî. Ê û birayê min Newzad yê li gel wa axivtî li gel mihafazê meclis mihafaza hemiya bira Welîde ev eqd ser navê azadiye kes neşêtê. Kes neşêtê. Hikûmet jî neşêtê. Hema hikûmet ew e. Ê kî çilê kir? Kî dê çilê kir? Dibêjin ev e wela vî pareyê li qumarê dayî. Ma min 10 defter qumarê da, 20 defter bil qumarê da, 30 defter bil qumarê da, 50 defter bil qumarê da, 100 defter bil qumarê da. Eh. Bi xwe kire ewê dî. Bilî kir. Vê gavê gotî alemê wela serê salê çû 10 milyon dolarê lê day. Ê ba dinyayê de heye. Emîrên Qeter û Kuweytê jî 10 milyon dolarê serê salê çi tehwîl kir 10 milyon dolarê lê bidin. Eh. Û dibê û ew pare xir neyê min e. Me heta got bo ka çaha vî parastinê bi berî gewsa bi xwe gotê giriya giriya wî jî bo bitan. Min gotê ew pareyê deyk û bavên min e xwişk û birayên min in. Çi derdê wan nîne. Bila min bila ez bi xwe çim çima çim bi xwe amiliyê kim çima xaric. Bes vî pareyê ji bistînin. Eh heta ka çaha vî jî got raweste em dê caba wî rêkin em dê mij me yêkê. Eh me eve jî ya gotî. Çike ew pare xir bavê min bi xwe necarî dikir. Piştî ki em mezin bûn me bi xwe muheyde dala dil em em ez ez ê şer şari'a nivistîm Allah wekîl min muheydeyek dala dil Bexda ser şerrasî ez ê nivistîm. Bi heqê şolê me ye zalim me yê şol kirî me faydeyê kirî û elam xir şol dikir fayde dikir. Ez ê mayim heta spêdê 24 saet a min kêbal kêşa xelkê dihokê ez dîtim ez nav donî da bûm bira me hemiya me birayê min doktor bû me kêbal bi destî dikêşa. Di çi rêkim? Bedelbendî piştî gihaletê da. Ê ew jî bedelbendî hîngê 2018 bû telefon bû bikin elmal bû heta diyar mühendis diyar wêrê bû şirîkê min şerîka bû qewelata mala me bû telefon kir got ez şirîka ji Stenbolê zivrî bû min got elo min nizanî bedelbendiyê çi got azo Bênamîs min jî gotê tu kî kî gel min e got ez tu nana ez bedelbendî me min got te xêr e got tu çiye keyfê û derkevî em çime cebhey tu dê her heyvê sê deftera înî min jî gotê dê çi çi minasebe got dê her heyvê sê deftera deye min min jî got.